Hunermendê me yê naskirî û hezkirî Ciwan Haco dûrî ronahiyên kamerayan û efektan, dûrî qerebilxiya kameramanan, derhêner, produser û kualî yan jî kewalîsên vîdeoyê bi careke dûr bi tena xwe tembûr xistiye destê xwe, li cihekî rûniştiye, dinya jî sar e, kincên zivistanê li xwe kirine û bi stranake xwe ya ku li ser Newrozê gotiye, Newrozê pîroz dike. Ciwan Haco ye di vê biharê de hûn dizanin çi dixwaze? Dixwaze di roja Newrozê de maçekê ji yara xwe bistîne. Binêrin çi dibêje. Buhar hat, Newroz hat, maçek yarê bida. Newroz hat, xêr hat, maçek yarê bida. Evîn xweşa dermanê dilan. Buhar geşa rengê gulan. Buhar hat, Newroz hat, maçek yarê tu bi min bide. Belê xwişk û birayên hêja û delal Newroza we hemû we pîroz bê. Hêvîdar im ev Newroz bibe kêf û xweşî dilê her kurdekî de. Hûn ku bin, dilê me li cem we ye û hez dikim bijî Newroz, bijî Kurdistan.